Ez niha li gundê Mehcera me ku tenê sê kîlometre dûrî Tilberekê me. Şandeyeke hevbeş ji Fermandariya Hêzên Asayîşê Mehmûd Xelîl an ku Siyamend Efrîn û her wekî Fermandariyê Hêzên Ewlekariyê yên Hikûmeta Şamê Merwan El Elî gereke hevbeş li gundewarên derdora Tilberekê ku taybetî jî Kurd û Ereb têde jiyan dikin. Ev jî niha gundê Mehcera ye. Hatin rewşa gund ji nêz ve şopandin û rewşa ewlekariyê taybet xalo. Merheba ji te re. Hûn eşîra Deqoriya ne? Hûn kêfxweş in îro şandeyeke hevbeş hat cem we? Em gelekî kêfxweş in ku ev hevalê Siyamed û Siyad li Emîd Merwan li Elî gihatin cem me. Bi rastî xitwak îcabî bû. Em gelekî em gelekî pê kêfxweş in. Ê me jî metalîbê me hene, me metalîbê xwe ji war gotin. Em mentîqa Kurd û Ereb em giş birê hev in. Mentîqa Tilibrak mentîqak cibûrî ye û îhtîrama Kurda digirin. Em xal û xwarzê ne. Em em la fitne la yimkin gil cem me çêbibe. Em birê hev in, em giştê xwar û xwarzê ne. Te fêm kir? Yanî hinek dixwazin tehrîdê bikin, hinek dixwazin evaya dûrî wana yê. Muhafaza Hesekê muhafazak zîraî yê, em jî ji muhafizê xwe em ji barikînin ku ev mersûmê hanê ku derxist muhafiz ewel car ji muhafaza Hesekê tê wela yek car Yekî dî jî hebû carekê Mihemed Zeal îhtîrama min jê re ew jî ji Hesekê bû. Em giş gerek destê xwe bidinê. Muhafizê me îro reîsê cumhuriyê dimesilîne. Em xedemata jî jê dixwazin û em em dixwazin ku ev riyana giş vebin. Te fêm kir û em Tebadil Esra jî em ji hikûmetê û ji hevalê Qesedê em dixwazin ji ber ku ewailê wan binde va kesan e û saeta te xweş. Gelek spas, em jî gelek kêfxweş bûn. Zor spas. Gerra şandeya hevbeş li gundewarên derdora Tilberekê dewam dike.